Birêz Doktor Çekdar Mizwîrî cêgirê serokê beşa penceşêrê li Duhokê bi şêweyekî rasta xwe dê digel me da bîtin. Doktor êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê li vê yekê dest pê bikin. Doktor yanî boçî li Herêma Kurdistanê taybet berketiyên penceşêrê yên nava zaroka da li Duhokê rêja wan gelek zor e yanî ev cihê hîbetiyê ye. Belê mamosta şeva we baş bît şeva hemî bînera baş bît. Bibore bes ez bêjim şaşiyeke di amarê de hey. Ew 1180 ew jimara tomara giştî ya nexweşiyê penceşêrê hatiye tomarkirin. Aha, dibe kêşeyek di data zanyariyan zor baş e. Belê. Zor baş e. Tamam dest xweş doktor. Ew ya giştî ye yanî ku ya mazina ya. Min pê seyr bûm got ev rêje geleka zor e ji bo Dihokê. Zor baş e doktor em bêyne ser hewlên Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Wezareta Tenduristî, Rêveberatiya Giştî ya Tenduristî li parêzgeha Dihokê ji bo rûbirûbûna nexweşiya penceşêrê seretanê li Dihokê. Hewlên we çi ne di niha de? Ew ên tûşî nexweşiya penceşêrê dibin, yanî beriya niha doktor digot yeksan e bi mirinê, giyan ji dest danê. Niha li Dihokê çawa serederî digel vê nexweşiyê tê tekirin? Belê wekî cenabê te bîdayetê amaje pê dayî ku wextekî heke penceşêr hat ba yekî de biştê ev mirina bihatî bes min ke elhemdulillah ev heke bêjin pênase hatiye guherîn nemaye. Heke em barawir bikeyin berî 10 salan nûke zor zor guherîna ketiye hemî bare de. Ya welê zor amînê pêşkeftî te hatine teban hewlê Herêma Kurdistanê û xasedan kabîna neh ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê zor girîngî daye li babetê penceşêrê xaseten nahiya destnîşankirina êşê û çareseriyê û ew derman û amîrê ku Herêma Kurdistanê ne ku bi dest vebînîtan jî nexweşî firêketin bo va corê çareseriya. Heke em berê xwe bideyîne 10 sala heta nûke zor guherîna ketiye êşe nahiya destnîşankirina nexweşiyê ke pêş çend amîr li Herêma Kurdistanê nebûyîne wek amîrê pitiskan, amîrê teşxîsa cînata bûn û ke elhemdulillah li Herêma Kurdistanê peyda bûn. Pêş amîrê çareseriya tîşkî yan jî lêzerî li Herêma Kurdistanê nebûyîne. Elhemdulillah nûke li Hewlêr û Silêmaniyê û li Duhokê jî berê binyatê jî hate danan ku ev amîre bête damezrandin xizmeta nexweşî de bît înşallah û çendîn ev dermanê ku li cîhanê têne bikarînan û kevjan hatine destnîşan kirin ku bo çareseriya nexweşa penceşêrê nûke li Herêma Kurdistanê li rêka Wezareta Tenduristî ev sindoqa komeka penceşêr mihale dikin ev dermana hemî xizmeta nexweşî biket. Zor baş e. Gelek ji hewlatiyên Duhokê yên Zaxo qesta nexweşxaneyên Hewlêr û Silêmanî û derveyî welatî dikin. Ji bo hem çareserî hem destnîşankirinê. Niha li Duhokê ew amîrên hem destnîşankirin hem jî çareseriyê li berdest in. Belê wekî amaje pê day li Duhokê ta nûke cîhaz ew em dijînê cîhazê lêzeriyan çareseriya lêzerî ke zêdetir li 70 sedê nexweşê penceşêrê pêdivî vî curê amîrî ne li parêzgeha Duhokê nebû. Neçar bû nexweş biçîte ji derveyê welatî yan parêzgeha Silêmaniyê, Hewlêrê bo çareseriyê û wergirtina vî curê amîrî. Bi xweşhalî ve berî çend heyveke li Serokê Wezîran Herêma Kurdistanê berê binyatî li parêzgeha Duhokê dana ku du cîhaz li vî amîrî lînak bêjinê li parêzgeha Duhokê bêne danan û cih jî bo hate danan berê binyatî jî hate dan. Înşala mihalêke 500 roj ez ê xelet nebim mawê cih înana vî projeye înşala ev e jî li parêzgeha Duhokê te danan. Wekî dî çareseriya neştegerî hemî berabtir ya li Duhokê heye çareseriya em bêjin ya menaî ye, kêmyayî ye, hormonat e ya biyolojî ye ev hemî li parêzgeha Duhokê heye. Bes neqsa ma Duhokê ev corê amîrê bû. Ev jî înşala li paşerojê de dête damezrandin li Duhokê. Zor baş e. Doktor te amaje pê kir bes hêşta zelaltir û rontir bike. Lewaneye mijdeyeka xweş bî ji bo wan kesên tûşî vê nexweşiyê bûyne. Li Hewlêrê û li Silêmanî nexweşxaneyên taybet hene bi penceşêrê. Li Duhokê jî berê binaxey, berê binyatî bo hatiye danîn. Kengî dê temam bîtin kevîte di xizmeta tûşbû berketiyên penceşêrê. Di heman alî de enî doktor dermanên penceşêrê li Duhokê bi dest dikevin, hawlatî li wêrê bi dest xwe têxin yan ji dervey tînin? Derbarey nexweşxana wekî cem te amaje pê day li Silêmaniya Hewlêrê her du ka nexweşxanê taybet hene ya me li Duhokê parêzgeha Duhokê senter e bes li bes par heta nûke li nexweşxana Tengaviya Duhokê ya berî nûke ya tête nîjenkirin ku bîte nexweşxana Penceşîrê li parêzgeha Duhokê ew jî nexweşxaneka mezin e Teqrîben nêzîkê 130 40 textet lê heyn, holet neştegeriyê lê heyn, muxteberet lê heyn, qismê eşyayê lê hey. Ev e înşallah li heyva dîv teweqeata heyva pênc şeş înşallah ev nexweşxane dê bikar înan bo xizmeta nexweşê penceşêrê. Belê ev derbarê dermana derman wekî ma me jê pê day. Belê belê belê. Derbarey dermana ev dermanên ku min got te ku li dîf standerê cîhanî têne kardînan yanî ku li Amerîka bîtin li Ewropa bîtin ku ev guidelinên alemî ne biropitir Herêma Kurdistanê eva dermana bi kar bînîtin. Ena jî min bêjim te sedê sedê va dermanayê teyn çikande derman heta nû ke daxilê ke bêjin Rojhilata Naverast nebûne bes zorbey wa dermanê pêşkeftî dermanê menaîne yê biyolojî ne Li Herêma Kurdistanê ku ev şirîkê tomar kirîn li Iraqê yan li Herêma Kurdistanê zorbayî va dermana li nexweşxanet hikûmî hene. Çunke ev dermana zor zor yê giran e. Yanî hindek derman hey çê bît êk cira wê her 21 roja nêzîkê 9000 dolar heta 10000 dolar bît. Ji ber hindê ev dermana barabtir li nexweşxanet hikûmî hey ku barekê zor zor giran e, parekê zor mezin xîtin bo kirîna va dermanêt xaseten dermanêt menaî û biyolojî ku bara pitirî wa li nexweşxanêt hikûmî hene hindek cara hindek nisbetê ne qet'e kirin ew jî çêbîtin îşkala navbeyna kompaniyê de bîtin bes bara pitirî wa dermana mihawile dikeyn dest vebînîn li senterêt hikûmî. Zor baş e. Kewate niha berketiyên penceşêrê li sinûrê parêzgeha Duhokê hîç pêwîstiya wan niye biçine derve yan Dervey sinûrê parêzgeha Duhokê di nava senterê Penceşêrê li Duhokê temamiya xizmetguzariyan berdest in. Belê wekî min gote te sedê sed nabe me te hemî xizmet hene çunku hindek curê neştegiriyê hene çêbîtin zor zor ev zehmet bin an jî deqîq bin mihtacî senterekê zor pêşkeftî hebîtin ew ê demaxî û hindekê dîne Bes kev şêweyekî giştî ez behs kem, boro pitirî neştegeriya li parêzgeha Duhokê şên bêne kirin, boro pitirî çareserî ku ev çareseriyan bijîn ya kêmyayî ya hormonî ya menaî, boro pitirî ya we li senterê penceşêrê yan jî nexweşxanê penceşêrê yê hikûmî boro pitir wa têne kirin, ne bes parêzgeha Duhokê yanî li seranserê Hewlêrê û Silêmaniyê jî çika hemî Bijim de'ma Sindoqa Komeka Penceşêr û Wezareta Tenduristî û Rêveberiyê di giştî û zêdebarî vê çendî jî ke Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi xwe jî bûdceyeka xas terxan kiriye bo kirîna va dermanê di giran yanî ku her her heyf nêzîkê milyarek û 600 milyon dînar ev e bes ev minha Hikûmeta Herêma Kurdistanê day bo kirîna va dermanê ku giran yan jî dermanê di menaî Zêdebarî ev dermanê bi me sindoqê komeka penceşêr tê. Belê bira. Zor baş e doktor bi kurtî eger bersiva min tey dawî pirsyar bila eve bîtin. Yanî bab û bapîrên me behsa vê yekê dikir di demên raborî de yanî bi degmen hewlatî tûşî vê nexweşiyê dibûn, seretanê penceşêrê dibûn. Ewên tûş bûnîş yanî di dema xwe de zîyatir bi temen bûn yanî kêm kêm zarok bûn. Yanî eger bi kurtî behs key sedem çi ne berkeftina penceşêrê Seretanê niha di nava komelgehê taybet li Herêma Kurdistanê ku Wezareta Tenduristiyê dibêje sal bi salê di zêdebûnê de ye. Yanî sedem çi ne ev hemû halete zûr dibin? Belê, çêbîtin berî nûke hindek hew hawkaran ji ew egerê bine egerê penceşêrê hin nebûne. Yanî ku êkê şiwa ev pîsbûna hewayê û avê ke ev zor zor kargirî heye. Ya duwê ev xwarinê ne tenduristî yan jî gelek qelewî û duhun tê de. Yekî ji wan jî qelewî bi xwe jî egerek û penceşêr peyda bîtin. Nekirina werzişê, nekirina şolî, ev cigare kêşan û nergîle û meyve xwarin, ev hinek îltîhabat nûke çêbin sehkê jiyê jiyê gencî çêbîtin emrî wî deh sal bî 12 sal bî cigare bikêşît, nergîlê bikêşîtin çêbît ev e berî nûke hemî nebûyne. Ev hemî haliyen Yê hene û eve hemî dibine egerê hindê ku penceşêr pitir bête mirovî, xaseten nargîle kêşana cigara û xwarina netenduristî û nekirina werzişê, xwarina hormonata, yanî gelek egerê heyn ku bine egerê hindê bo tûşbanê penceşêrê. Birêz Doktor Çekdar Mizûrî cêgirê Serokê Beşa Penceşêrê li Duhokê li stûdyên me li gel me bû. Gelekî spas doktor hîn her hebin.